Min navm Celal e, navê bavê me Hiseyn e, kalkê min jî Şemo ye. Teqrîben heft sal e lêra me. Heft sal e lêra me, 35 sal e şola Meheccerê dar dikim. Yekemîn car ez teqrîben 12 salî bûm, ez çûm ber destê senetkarkî şol kir. Piştî ez fêr bûm, ez çûm Têranê. 20 sala mala min Têranê bû. Ew darana ewa dingê wî ya, pêpkê wî ya em Îranê tînin. Çun ew dara nateqe, be darê du diteqe. De eserê germa û serma evez dibe diteqe ya xar dibe. Ew darana em Îranê tînin ve derzim em Îranê çê dikin tînin. Çun aha ew dara memnû ye, darê çinar e. Darê gûz dibe, darê çinar dibe, darê cav dibe. Bê şert nîn kî darê eşk be. Yanî teqel du sal mabe. Ya jî tevesitê bixar eşk be. Vegerne paşê diteqe. Ji ew ela muşteriyê me ekseren razî ne, ekseren gelek gelek gel me bûne bira bi xatirê şola me. Destûret kî em şol dikin para distînin. Ema em jî xatirê muşterî digirin. Qazanceke zor kêm em distînin. Bi xatirê kî muşteriyê me hê zortir be, ema tolîda me zor gelek e. Min te ev dara em lê mutmeîn in, bi xatirê em şol dike. Eger ewa here mala cemaetkî biteqe, bo me gelek muşkil îcad dibe. Yanî kula şola me diçe bin sualê. Yanî cemaet dibêje ewa şolay baş nîye. Ew elhamdullah nateq ev dara hemko baştir. Ferqê eye dar gel derka gel dikorata supixê yek dibe sê dibe. Dar germayî heye zivist havînê jî sermayî heye. Ema hesin hemîşe tazî ye. Mindal nizanim, mindal destê xwe de hesin diçe jorê tê. Zimistanê romatîsm digire. Belê ev dara zivistanê germayî heye. Havînê jî sermaye heye. Yanî gel dikoratê malê jî sipixê yêke zor ciwan dibe.